Jinên Dêrsimê bi helkefta 8 Adarê Roja Cîhanî ya Jinan li ziyareta pîroz ya Dayika Fatma civiyan. Di demekê de ku li navçeyê dengê çekan bilind dibe û metirsiya belavbûna şer zêde bûye, wan çirayên xwe ji bo aştiyê pê xistin. Bi duayên xwe jî daxwaza rawestandina şer kirin. Xwe me got ya Ana Fatma kê ku tengî de ye zalim zulumî dûnî Xwedê yardim ke xelas bî zav zêçê me tengî de nelî yê ku tengî de jî xelas ke Xwedê me re yardim ke. Destê xiravin û cînû ra ser ra dûr bero êndî cînî mekişîyê. Na dorme ma de pêro top tufeng erjînê, milet mekişîyo, domon memirê. Coka ameyîme, vame ke êndî rindên bêro. Civîn bi pêşengiya Encûmena Jinan ya Komaleyên Elewiyên Demokratîk birêve çû. Jinan bal kişandin ser bandorên şer yên li ser civakê û diyar kirin ku ew naxwazin mirov di şeran de bibin qurbanî. Şer ke dibû dayikê me nan çîta xwe davitin herdê, digotin bira va şer re bira biqedî. Ema em naxwazin kes were kuştinê. Qe em naxwazinê. Saje ji alevîtî nine, saje ji tirkî nine, saje ji kurdî nine, saje ji erebî, çerkezî. Em giştiyan dixwazin em dûn bira azadî bî. Ya Ana Fatma, ya Jêlê, ya Bûyerê, tu neqe ma ra dûr bere, tu neqe na dîna de. Bernameya jinan bi parvekirina loqmeyan û dua û peyamên aştiyê bi dawî bû.